Li ser medyaya civakî bertekên li dijî şervanên zarok yên PKK zêde bûn. Bi salan PKK di babetê şervanên zarok de di rojeva Kurdan de ye. PKK ev 40 sal in hebûna zarokên şervan wekî pêwîstiyekê li ser Kurdan disepîne. Bi vê armancê li aliyekê merasimên girseyî li dar têxe, li aliyê din jî kesên ku şervanên zarok rexne dikin wekî xayîn îlan dike. Li gel hemû hewldanan jî PKK ev 40 sal in di mijara zarokên şervan de nikare Kurdan razî bike. Herî dawî wêneyên keçeke biçûk a li Rojava ku soza şervanî dide li ser medyaya civakî bû sedema bertekên mezin. Wêneyên zaroka 12-13 salî ya ku di çalakiya li Rojava ya bi boneya salvegera damezrandina PKK'ê de soza tevlibûna gerîlayan dabû rastî bertekên Kurdan hat. Li hemberî wê yekê ku keçekê pêdivî ku niha li dibistanê di pola pêncan an jî ya şeşan de bixwenda soza tevlibûna gerîla dabû. Kurdan gelek bertekên tund nîşadan. Kurdan li ser medyaya civakî gotin ku PKK zarokan dişîne nava şerekê ku sedema wê ne diyar e û ev yek tawanekî mezin e. PKK ji salên 1990 ve vê bangawaziyê ji bo tevlibûna gerîla bi kar tîne. Di organîzasyonê gelek qelebalix ên wekî Newrozê de zarok û ciwan dertêxin ser dîkê û sozê tevlibûnê bi wan tên dayîn. Ji aliyekê ve ji ber ku zarokan li ber girseyekê ewqas mezin soz daye, îradeya xwe teslîm girtiye û şansê wan nemaye ku ji gotina xwe vegerin. Li aliyê din di merasimê çepik dirûşm dihêle ku hinek zarokên din jî bixapin û tevli bibin. Bi rastî PKK van merasimên wiha wekî davik bi kar tîne. Her çend hemû nebin jî lê hinek malbatên zarokên wan tevli bûyî ji hin îmtiyazên maddî sûd werdigirin. Bi taybetî piştî sala 2012 ku PYD li Rojava serweriya xwe îlan kir, malbatên hin şehîdan û gerîlayan bûn xwedî hinek îmtiyazên wekî alîkariya aborî, îdarî û her wiha. Ji bo vê yekê hinek malbat bi zanebûn zarokên xwe teşwîq dike ku tevli bibin. Lê tevî vê hesûdiyê jî ew yek ji çend malbata derbas nabe. An jî hin malbat zarokên xwe yên ku nexweşiyên kesayetî hene û nikarîn wan kontrol bikin dişînin nav refên PKK'ê. Bi vî awayî ew ji berpirsyariya zarokê rizgar dibin. Lê mixabin ew dayika keça biçûk derdixe ser dîkê û keça xwe ya ku divê biçe dibistanê û hin jî hewcedarê dey û bavê xwe ye wê pîroz dike. Her wiha diyar e ku ev mîzans berê ji aliyê kadroyên PKK ve hatiye organîzekirin. PKK di wan salên dawî de di krîzeke mezin a şervanan de dijî. Ji Bakur tevlibûn hema bêje nîne. Ji herêmên din jî tevlibûn bi qasî tiliyên destan e. Her wiha di nava rêxistinê de gelek şikestin hene. Bi taybetî jî gerîlayên ku nikarin vê şerê bêwate û bêarmanc li tûnelan de bimeşînin gava ku firsandê dibînin ji rêxistinê qut dibin. Windahiyê di hevçûnan de krîza şervanan di nava PKK'ê de zêde dike. Ji ber vê yekê PKK di sala dawî de ji bo tevlibûna şervanan şêwazên cûr be cûr bi kar tîne. Di rêya rêxistina xwe ya bi navê Ciwanên Şoreşger ku navenda wê li çiya ye, zarokan direvînin. Çavkaniyên nêzîkê PKK radigehînin ku seqetiyekê fizîkî nebe, ferman hatiye dayîn ku were leşkerkirin. Ew xebat ji bo her parçeyekê Kurdistanê tê pêşbînîkirin. Bi rastî jî li ser vê mijarê ji bo Bakurê Kurdistanê sosyal medya komên Telegramê yên taybet hatine çêkirin. Di van koman de pereyê pasaport didin ciwanan ku wan nas nekin. Piştî ku ev ciwan sînor derbas dikin li ser qadên şervana tên cîbecîkirin. Ew kesên şervana tevlî bike bi perekî baş tên xelatkirin. Salên 2000 serê her şervanekê ji wan Hekarî heya sînorê Rojhilat herêma Kelereşê sedî heta 400 dolar bû. Hinek kes bibûn bazirganê şervanan. Hate diyarkirin ku PKK ji salên 1990 û vir ve cara yekemîn e di vê asê de bi krîzekê şervanan re rû bi rû maye. Her roj wendahiyan dide û li şûna wan nikare dagire ji ber ku tevlibûn nemaye. Tenê di destê PKK'ê de çeka xwepêşandan, propaganda, muzîk û govend maye. PKK îsal giringiyekê mezin da pîrozbahaya 27 mijarî. Pkk ku bi taybetî piştî şerê Xendekan ên sala 2015 şikestineke mezin xwar, di heman demê de çiyayên Bakurê Kurdistanê, bajarê Efrîn û Serêkaniyê yên Rojava û hemû herêmên ku jê re dibêjin Qada Parastina Medyayê ya li Başûrê Kurdistanê ji dest dan. Ev herêm hemû radestî dewleta Tirk kirin. Pkk bi hinek xwepêşandanên qerebalix hewl dide vê têkçûna xwe veşêre. Hemû kiryarên pkk yên vê dawiyê li ser esasê propagandaya ji bo girseya xwe ne. Ji ber vê yekê girîngiyekî taybet da pîrozbahiya 27 Mijdarî. Her wiha gev li wan kesên ku beşdarî pîrozbahiyên Rojava nebûn jî xwar. Pkk bi taybetî bi riya xebatên hunerî, çandî wekî govend, muzîk û her wiha dixwaze mirovan li dora xwe kom bike da ku bikare vê helîn û têkçûna xwe ya stratejîk veşêre.